Derbarê wan êriş û tobarana artêşa Tirkiyê bi hevkariya berên leşgerî bi ser Efrînê de. Encûmena Xwecahiya Enekesê li Efrînê di riyada xuyaniyeke fermî re bang li Herêma Kurdistanê kir. Dago Efrîn dûrî siyaset û bazaran bixînin. Daxuyaniya Enekesê dibêje, go ew kiryar û êrişên wisa xizmeta şer û têkbirina terorên nake û destnîşan kir ku divê aliyên şer di rêya danûstandinan û têkiliyan her wiha bi awayekî aştiyane wan nakokiyên xwe çareser bikin û nava Efrîn û sivîlên wê bibin qada tolhildan û bazarên siyasî û divê go Efrîn ji ser maseya tolhildanê û bazaran were rahiştin. Xwecahiya Enekesê li Efrînê ew êriş û gefên Tirkiyê û berên wê bi ser herêmê de bi tundî ret kirin û doz ji Enqara kirin gotekeziyê li ser şerê terorê tenê bike û Efrîn û Rojavayê Kurdistanê dûrî şerê xwe û pekekê bixîne û nabe Kurdan bi hebûna peyedê ve girê bidin. Enekesê domandi, gurê veberiya peyedê desthilateke bi zorê ye û ew bi berjewendî û armanc û siyasetên xwe yên partiyetê kar dikin û ji xwe ew berjewendî dijatiya yekrêziya kurdî dike. Lewma divê peyedê dev ji sitemkariya xwe berde û berî bide yekrêziya mala kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Di dawiyê de Enekesê bang li hikûmeta Herêma Kurdistanê kir go bilez çareyekê bibîne û fişarê li Enqara bike da dev ji planên dijminahiyê berdin û Efrîn dûrî bazaran bixînin. Her wiha bang li aliyên netewî û rêxistinên wê bikin da go bi hawara wan ve biçin. Ji hêla xwe ve hevserokê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Saleh Muslim di rêya Twittera xwe re bang li Washington û Moskow kir da wan kiryar û êrişên Tirkiyê bi ser Efrînê de rawestînin.